Kildari şehadeta fermandarên YPJ ku do devleta Tirkiye qirker faşizma AKP û MHP bi êrişekê balafirên bê mirov navenda gaziyan a Bakur Rojhilatê Sûriya li bajarê Qam ştokiribûn armanca êrişa xwe fermandariya giştiya yekînên parastinê yên jin YPJ jî bi daxuyaniyekê ragihand ku fermandar Sorxwên Rojhilat û azadî derek di vê êrişa teroraniya devleta Tirkiyeyê şehîd bûne her wiha YPJ li ser wiyekê jî zêde kiro got bila faşîzma AKP û MHP baş bizane be YPJ hêza tolhildana sed salê ye. Fermandariya giştiya yekînên parastina jin YPJ bi daxuyaniyekê nasnameya fermandar Sorxwên Rojhilat û azadî derek eşkere kir. Fermandariyê diyar kir ku artêşa Tirka dagirker bi feraseta qirkirinê şoreşa azadiya jinê dike armanc wiha got. 11 Sibata 2024 balafirên bê mirov yên dewleta faşîsta Tirk li beramberî Federasyona Gaziyên Bakur Rojhilatê Sûriyê êrişekî nemerdane pêkaniyê. Di vê êrişî de fermandar û rêhevalên me Sorxwên Rojhilat û azadî derek şehîd bûn. Fermandariya YPJ wiha behsa têkoşîna şehîdan kir. Fermandar Sorxwên a ji eşîreya Celaliyane ku li hemberî dagirkeran ala serhildanê rakirin û heta rojameya îro jî tucarî serî netewandin. 2014 dema ku hovîtiya Daişî li bajarê Kobaniyê giha asta lûtkeyê fermandar Sorxwên berê xwe dida Rojavayê Kurdistanê û bûyêrekiya xwe xofeke mezin xiste dilê nêyaran. Fermandar Sorxwên di berxwedaniya li hemberî tarîtiya Daişê de bi awayekî giran birîndar dibe û ji bo ku gelê xwe ji tarîtiya Daişê biparêze roniya çavê xwe winda kir. Herî dawî jî fermandar Sorxwên weke fermandarekî gazî di Federasyona Gaziyên Bakur Rojhilatê Sûriyê de ji bo hevalên xwe yên gaziyên şoreşê erkên girîng dabû ser milê xwe. Hevrê azadî derek jî di nava malbatekî welatparêz de mezin dibe. Dema ku çirûska şoreşê Rojavayê welat ronî kir, berê xwe da nava refên şoreşê û yekîniyên destpêkeyên parastina jin de cihê xwe girt. Ji destpêka şoreşê heta kêliya xwe ya dawî xwe di xeta parastina rewa de kûrkirin esas girt. Herî dawî li ser bingehê pêşniyar û daxwaza xwe hevrî hema azadî derbasî xebatên Federasyona Gaziyên şer bû. Fermandariya YPJ herî dawî soza pêkanîna xeyalên şehîdan da û got. Bila faşîzma AKP MHP baş bizanibe YPJ hêza tolhildana sed salê ye. Li gorî daxuyaniyê nasnameya şehîdan wiha ye. Fatma Sakan bi nasnavê Sorxwên Rojhilat li bajarê Mako ji dayîk bûye. 11 Sibata 2024 li Qamişlo şehîd bû. û Emîne Seyd Ehmed bi nasnav azadî derek li Dêrekê ji dayîk bûye. 11 Sibata 2024 li Qamişlo şehîd bû.